Bajarê Hesekê dîmenên bi vî awayî gelekî tê dîtin. Li ser banê malan enerjiya rokê yan jî ev lewhên taybet bi enerjiya rokê gelekî tê dîtin ku niha li bajarê Hesekê hêdî hêdî bikaranîna vê yekê dibe diyarde. Ew jî bê guman ji ber kêmbûna elektrîkê ye ku elektrîk li vî bajarî gelekî kêm e. Êdî xelk jî ji xwe li alternatîvan digerin. Niha ez mala welatiyekî bajarê Hesekê me li taxa Salihiyê ku wî jî ev enerjî daniye. Zêdetir em ê li gel wî biaxivin û em bizanibin ka nirxê wê çend e, çiqas sûda wê ji bo wan heye. Ew jî birêz Ezedîn Hesen e. Birêz gelekî spas bo vê derfetê ku te pêşwaziya me kir. Em zêdetir li ser enerjiya rokê diaxivin. Çiqas sûda wê ji bo we heye weke mal? Hûn çiqasî fêdê ji enerjiya rokê dibînin? Di vê wextê ku kehrebe tune ye, elektrîk di bajarê Hesekê de tune ye, carna 24 saet e, demjimêr 24 saet em bê kehrebe dimînin. Em mecbûr bûn em jê dibên taqe şemsiye em deynin. Ew taqe şemsiye her lewhek yek ampêr û rubekî dide. Bes emeliyên wexta dikeve bin teşxîlê yek ampêrî dide. Me şeş lewh danîne, şeş lewhê me şeş ampêra dide. Em nekarîbûn li bendî muwelîda bimînin û muwelîda rokê xerabeyî û muwelîda rokê çîkê ew muwelîdê harê jî hebûn. Tev muwelîdê harê jî em mecbûr bûn me ew taqe şemsiyê danî ji bo em karibin tedbîra me mala xwe bikin û zarokê xwe bikin û hewayê. Têçûya wê, xerciya wê, teklîfeya wê li ser we çiqas bû? Teklîfa wê kamil tedî ew gelek eczayan hene. Elwah jêr dibêjin, jêr dibêjin enfilter heye û her lewhe gişt bi temamî bi 1150 dolarî. Ew jî kar dikin dolar bi perê Sûrî ka nafiroşin, bi dolar difiroşin. Ê me teklîfa wê li ser me 1150 dolar bû. Emrê wê, temenê wê sînordar e yan jî bo demên dirêj û salên dirêj dimîne? Ew dibêjin li gor ê difiroşin Divê emrê wê 25 sal maksê jê û pê vê dikeve îca kêmbûnê. Piştî 25 sala dikeve kêmbûnê sal bi sal kêm dike. Ew ji xeyrî vê betarî hene. Em du betariya jî datînin ew ji bo şevê. Bi rojê ev lewhana wê betariyê teşhîn dikin. Piştî wê bi şev em îca diqurêpin ser betariyê, betarî dide. Bêguman ev jî enerjiya rokê hevalê jîngehê ye jî ji ber ku dûmana wê nîne weke muwelîdeyan, weke jeneratoran paqij e jî bo paqijiya jîngehê jî baştir e. Şîreta te bo hemwelatiyên bajarê te, bajarê Hesekê çi ye? Tu ji wan re dibêjî ku bi kar bînin tiştekî gelekî bi sûd e, şîreta te ji wan re çi ye? Wela şîreta min ê ye ew karibe îmkaniyatê wî hebin û karibe deyne tiştekî paqij e. Û sedî qilbî eyî wek te got û bi ru'niya xwe baş e, yanî ru'niya xwe bi ampêrê xwe û bi ru'niya xwe 228 volta dide me. Yanî kahra elektrîkek temam dide me. Em xanî gişî, malê gişî em ser dişixulînin, berrad e, televîzyon e, xesale ye, ew ê din şeş lewh gişî dişixulînin. Gelekî spas bo te birêz Ezedîn Hesen yek ji welatiyê bajarê Hesekê. Belê rewş bi vî awayî ye. Her ku diçe hêdî hêdî xelk zêdetir enerjiya rokê bi kar tînin ji bo ku elektrîkê ji xwe re peyda bikin.